Bi bilindkirina vî qatî dibe ku pileya germê di bin çadira malbata wî zarokî de kêm bibe. Lê li aliyekî dî ev jina Kurd û her du keçên xwe yên cêwî di bin germa vê çadirê de ew bê kehrebe ne, ji ber ku kehreba niştîmanî qut bûye û ew nikarin kehrebeya empêran bikişînin. 11 saeta rojê kehva qut dikin 11 saeta û xwedê 11 saeta kehva ji me bernade em mînê bê keheve û em bêrê min jî xwedê nîne rast e û ew daîm te'ban e zilam min nexweş e rast e naşixule. Mamê Ehmed ji germa di bin çadirê de wî xwe daye ber sîbera konê xwe û bi tenê ew jina xwe di bin vê çadirê de jiyana xwe derbas dikin û dibêje perê ku bide nirxê muwelîdê nanê wî bi wan pereya ferztir e. Heqê bêra zû ji xwe pê nanê xwe dixwe. Û ez zilamê mezin pîreka min jî îxtiyar û bi xwe tê. Wekî din û kesê min bi tundeyî musaede ji min vir di wê bisilman didin min. Heva min ji xwe kariba roja ewilî kişand. Di nav vê kampa Kewregoskê de 2228 kon hene. Xwedanê vê muwelîdeyê tenê dikare bide xuyakirin bê çiqas malbatên penaber yên perîşan hene ku nikarin ji xwe re kehrebeya muwelîdê bikişînin. Vê germa havînê heraret 50 ye û 52 ye, alemê 1300 konî kişandiye. 1300 mal kişandine. Ew ê din ji wan nayê bikişînin, feqîr in, penaber in, ji wan nayê. Nebûna kehrebê li nav kampê yek ji zehmetiyên herî mezin in ku penaber rastî wên tên. Lewma di vê germa havînê de pêwîstiya wan bi çareseriyeke bilez heye. Bi dehan ji malbata di nav vê kampê de hene ku pere bi ware nînin ta karibin ji xwe re kehrebeya empêra bikişînin. Lewma dema ku kehrebeya niştîmanî qut dibe ji ware hesreta ku silkêtekî bilind bikin. Aştîtîşê Rûdaw, Kampa Kewrgoskê.